Hebû nebû ji Xwedê mezintir kes tunebû. Mirovek hebû navê wî Îsmaîlê Koşkar bû. Bi navê Necma û Xwedada du zarokên wî hebûn. Her wekû di qedera her kesê de heye, diya wan zarokan jî piştî nexweşiyekî dûr û dirêj çûbû rehma Xwedê. Îsmaîlê Koşkar her çend nerehet bû lê wekî her wextî dîsa diçû ser karê xwe. Necma û Xwedada jî her êvar diçûn ser gora diya xwe. Îsmaîlê Koşkar her çendî li hember Necma û Xwedada de bi rehm û dilo wan bû, lê dîsa jî nikaribû ciyê diya wan tijî ke. De bi xatirê we zarokno. Ez ê nîvrokî bêm. Belê babo. Min xwarin çêkir lê vaye dîsa şewitî. Tişt nabe keça min. Tu yê hîn bî. Wala wila be. Hema ji bo xatirê zarokan jî be divê tu jî nêbînî bira. Wela rast bêje. Ditirsim ew zarok li hev nekin paşê. Zarok ji wan tişta pir fêm nake. Ji xwe keça te jî li ber mezinbûnê û jê re dayik lazim e. Hemû zarok ne xasma keç li malê hewceyiya wan bi jinekê ye ku bikaribin hînê mal û maldariyê bibin bira. Wela apê Hesen rast bêje. Divê tu jinekê bînî ya na nabe. Erê, bi te babo jina xwe ji me bêtir hez dike? Nizanim. Baş e, tu çima li dûr bûkê neçûyî? Ji ber ku tenê kesên bextewer diçin çiyê mihirbirîna bûkê. Yanê tu ne bextewer î? Zanê çi, ji xwe keçên biçûk yê mîna min nabî ku herin oda mihirbirînê jî. Tu dibêjî bavo êdî ji me hez nake? Ev kî wilo ji te re gotiye? Kesî negotiye, lê ger bavo ji me hez bikire wê niha li cem me ba. Ê, gerek bavo li cem jina xwe bê jî. Tê êdî raze, dereng e. Aferim. Hûçî, tu ji min re çîrokekê bibêjî? Hege tu bi aqil bî, e. Ê de were cem min. Hebû nebû ji Xwedê mezintir kes tunebû, keçek û kurekî hebûn. Tu çima wiha rûniştî? Di zîvê der bi male belkî mêvan werin. Eger tu westiyayî dev jê berde, heqekî mêvanê wan li ser me tune ye. Qey tu firavînê naxwî berxê min? Merheba ji te re. Merheba. Min zanibî tu yê werî, min sifre raxist. Te pir baş kiriye. Erê ev çi lêwkatî ye? Nizanim. Ji sibê de her wele bi xembarî rûniştine. Erê ma zarok nan naxwin? Min xwarina wan dayê. Tu hê li ser dika xwe yî? Xwişkê, were em ji vir herin. Em biçin ku? Hema her ku der bû ferq nake. Lê eger babo dûr e yek li dû me bişîne wê xerabtir bibe ha. Ji bo babo êdî ne girîng e û tiştek jî nabe. Ê de baş e. Bila bavo razê paşê. Yanî tu tê? Erê wî? Hêdî hêdî. Were hêdîka destê xwe bide min. Zarok xuya nakin. Xuya nakin yanê çi? Ku da çûne? Nizanim ku da çûne. Ne li oda xwe ne ne li jê hewşê ne. Hela tu li hemû ciya bigere, tu yê bibînî. Ez êdî westiyam. Îşev em ê ji xwe re li bin wê darê razin. Li her derê geriyam. Tu dibê qîbîn çîk û firiyam. Tu dibê ku da çûne yanê? Sedê sed ji reviyan e. Na, zarokên min narevin. Hebe wê çûbin mala meta xwe. Ez diherim mala xwişka xwe, dibe ku li wê bin. Eger hatin, bira haya min jê bixe. Serçawa. Merheba, gur li ku miriyem ketine bîra te? Merheba, erê ma te zarokê me nedîne? Na, ma çi qewimiye? Nizanim, hema wer bi carekê ji ber çava wenda bûn. Xema nexwe lo, li ku bineyê werin. Tu dilê min axir. Hela were rûne lo, tiştek nabe. Na, divê ez herim. Baş e, bi xatirê te. Oxir be ji te re. Eger diz werin em ê çi bikin? Netirse, na diz tiştekî me nakin. Tu dibêjî ew li dû me werin? Na lo. Wele nizanim dibê ku werin. Metirse keça min. Siba te bi xêr keça min. A te jî apê Derwêş. Wê wextê rojê hûn li wir çi dikin? Me riya xwe wenda kiriye. Aha, wisa. Navê bajarê we çi ye? Bajarê Bextewerî ye. Niha hûn pir birçî ne jî. Ka hela werin tiştekê bixwin. Kerem ke. Em dixwazin biçin bajarê Bexteweriyê. Tu riya wê nas dikî? Erê kurê min nas dikim. Lê ji vê pir dûr e. Yanî çiqas dûr e? Divê ku di ser heft behra re derbas. Heft behr? Erê heft behr. Pir dûr e. We negotim ji ku tê ne? Em ji malê reviyane apo. Çima keça me? Êdî em naxwazin li wê bin. Ma li van dera nav tune ye? Belê, ev rêya ku ez tê re hatim, hûn tê re herin, hûn ê bigihine ser çar kaniyan. A yekê kaniya şêr, a duya piling, a sêyan xezal e. Lê nabe nabe hûn ji wan sê kanî ay vexwin. Kaniya çarê kon geşnê, çi qasî dixwazin vexwin, xetera wê tune. Xwedê ji te razî be. Êdî Xwedê vera be. Bi xatirê te apê Xatirê te apê Derwêş. Oxira we ya xêr be keça me. Te ji bîra kiriye. Xûçê, axir ez pirtî me, nikarim xwe bigirim. Tenha xwe girtiye, de piçkî dî jî xwe bigire lo. Na, na, me mexwe. Bes e, bes e, me mexwe. Na, rako na, bes e, rabe, rabe, rabe. Xwedêyo, tu lê were rehmê. Axir birako, ev çi bû te kir? Were, were, were birako! Rehmê bike. Bo xatirê Xwedê were rehmê lê nede. Bo xatirê Xwedê were rehmê lê nede. Tu kî? Ez Necma me. Min rê wenda kiriye. Ez ji malê reviya me û hatime van çol û polan. Çima? Serpêhatiyek dûr û dirêj e. Were merin bajarê me. Bi tenê li çolê mayîn xeter e. Ez nikarim birê xwe bi tenê bihêlim. Birayê te li ku ye? Ka te nego birayê te li ku ye? Ne kuşkaniyên xezala vê vexwaribe. Berê wela vexwariye. Em ê bi xwe re bibin koşkê. Xatîna min, şehzade hatiye serdana te. baş dayê can. Roj baş kurê min. Tu çi zî vegeriyayî? Navê wê Necma ye. Keçek xweşik e. Dayê can min keçik û xezal deştê dît. Tu gor riya xwe wenda kiribû. Keçekî pir xweşik û ciwan e. Ma nabe ku demek cem me bimîne? Belê kurê min, çima na? Kurê min, êdî tu mezin bûyî. Divê tu bi xwe biryara xwe bidî ka tê bi kî re bizewicî. Bavo ez baş dizanim ku ez ji keça wezîr hez nakim. Tê xortî kurê min. Ecele meke. Hela ka bizwire keçan. Bira can, niha tu bi van cil û bergên xweşik min nas dikî? Îro min bavê te şand ba padîşa ji bo li ser mesela zewaca we xeber bidim. Lê wele dayê, wek ku ez zanim ez ne bawer im ku şahzade ji min hez bike. Şahzade dibe ku ji te hez neke, lê ji kesekî dinê jî hez nake. Erê bi rastî min bihîst te şahzade dageriyaye û keçek jî bi xwe re haniye. Keça çi? Ji ku? Nizanim, lê sibê ez ê herim binêrim ka mesele çi ye. Keçek bi naz û delal e. Şehzade digot li deştê riya xwe wenda kiribû. Qey li xizm û kesê xwe nagere ku bibîne. Niha wî demekê mêvanê me be. Kurê bavê min, her wext tiştê bi aqil bike. Baş e, em ê çi ji keça wezîr bikin? Eger tu wilo emir dikî, her çend jê hez nakim jî lê ez ê pê re bizewicim. Na kurê min. Daxwaziya min her bextewariya te ye. Erê ka te negot navê wê çi ye? Necma. Baş e. Wextê ku tu amade bûyî ji min re bibêje da ku destûrê bidim û bajar bidim xemilandin. Xuya ye bi dilê te ye ji newa? Belê kurê min. Ka em vir de herin. Xema mexwe keça min. Ez ê wisa belakê bînim serê wê heta sax be û ji bîra meke. Tu bisekine. Karin serekî bile. Ev jî bextreşiya min e. Eger ev keç nuha nehata dayê, anka daweta min bû. Qe bernekeve keça min. Eynî a di vê koşkê de ez ê daweta te li dar axim. Tu dibê wê rewş çawa be Hekîm? Şazadem xweş bî. Halê hazir ti guherînek nabe. Çawa ti guherînek nabe? Yanî heta hetayê birakî min ê wilo bimîne? Min ji bo pêşverojê tu tiştek negot. Ez behsê halê hazir dikim. Yanî hêviyek heye? Çi dibe? Hela behs bike çi dibe? Keça min, tu divê bi sebir bî. Birayê te tenê bi awayekê ji vî halî xelas dibe. Yanî çawa? Divê ku şahzada min zûtirîn wext hamile bibe, ez zarokekî xweşik jê re çêbe. Çi eleqet zarok û vê meselê bi hev heye Hekîm? Ez benî. Wextê ku Xezal zarokê xwişka xwe bibîne, sêhr betal dibe û kurik vedigere halê xwe yê berê qurban. Destûr hebe ka destê te maç kim. Lê divê ku hûn ji tu kesî re nebêjin ha, ya na sêhr betal nabe. Tu qe meraqa meke Hekîm. Xuya ye her tişt li gorî dilê me çêdibe, keça min. Heger tu zanibî çi xeberê xweş li cem min heye, tu wilo xemgîn nedibûy. Xeberê xweş? Çi xeberê xweş? Îro min ji dostek Şehzade bihîst ku sibê zû Şehzade wê biçe nêçîrê. Şazade her gav diçe nêçîrê. Ew ji me re firseteke pir baş e. Firsend? Binêre keça min. Wexta Şehzade ne li vir be em ê keçikê ji ortê hilînin. Na dayê na, ev ne tu kar e. Metirse ew li min. Wekî min got, haya te ji te hebe. Derî li tu kesî ve nekî. Ser çavan. Di vegerê de pêşî ez ê lê derî xim. Gava min narincekê di bin derî re gêr kir, tu yê bizanibî ku ez im. Heta ku te narince nedî, derî li tu kesî ve nekî. Vê carê sefera wê çiqas dirêj bê? Xwedê zane. Heta ji min were ez ê zû vegerim. Xwedê bi te re be. Xwedêyo, ez wî dispêrme te. Hekîm soz de ku tu yê dîsa bibî mîna berê. Wî wextî ez ê bibim xweha birayekî baş, xwediyê mêrekî dilovan û diya zarokek xweşik, pir xweşik. Bira can, niha ez bi zarok im. Roj baş keça min. Tu kî yî? Metirse keça min, mêrê te ez şandime ji bo ku tu bi tenê nemînî. Lê wî tiştekî ji min re negot. Rast e, lê wexta Şehzade bi rê ket, wê çaxê ket bîra wî ku tu bi tenê yî, loma ji min re gote. Ma Şehzade ji te re got vê narîncê gerke hundir? Erê wî keça min. Kerem ke. Tu dibê çi em piçek nav baxçe bigerin? Lê Şehzade ji min re got ku. De rabe keça min, rabe tu bi hemlî, nabe tu awha ronî. Heger tu xwe nafikirî, gere tu sebiyê xwe bifikirî. Çi bîrek xweşik e, tu dibê qey dîwarê bi stêran xemlandine. Bîr? Ma, ma ne me got em ê bigerin. Were binêre. Eynî wek esman tijî histêr e. Ka hele were temaşe ke hê zû ye em ê dagerin. Hay! Derî veke! Derî veke! Derî veke, derî! Derî veke! Keçê ji te re dibêjim, derî veke! Derî veke! Keçê ji te re dibêjim, derî veke! Şahzade min li derve maye? Ma te bermaliya min nedîtiye? Belê, min dî vê sibê derket û ber bi daristan ve çû. Her çiqas min bang kir, lê qet bersiva min neda û bi dûr ket. Ez dibêm qey êdî wê venegere. Na, ne mumkîn e. Ne mumkîn e. Yekî nas jî wî dîtiye ku ber bi çolê ve diçû. Nikarim bawer bikim. Min jê re gotibû ji koşkê dernekeve der. Lê wayê derî vekirî maye. Îca karek te nebe ez ê herim qurban. Eger min zanîba ku de çûye ez ê bi peyatî dû biçiyama. Ecêb e, siwar li hemû çol û deştan geriyane. Tu dibê qey erd qilişiye û tê de çûye. Ez benî, xatûna mezin nexweş e û dixwaze te bibîne. Çê nexweş e? Belê qurban, halê wê ne baş e. Haydê em biçin. Hekîm. Emrek te bi min hebû? Hekîmê hêja, hûn ê biçin seredana xatûna mezin? Belê, dibêjin xatûna mezin pir nexweş e. Hela vî pereyî bigire karekî min ketiye alî te. Ay Xwedêyo. Tu yê baş bî dayê. Hekîm dixwaze were hundir qurban. Bêjin bila were. Oy. Padşahê min ê hêja, gerek zû xezalekê ser jêkin û bi mêjiyê wî xarinekê ji xatûnê re çêkin. Çara wê tenê ew e. Te got çi hekîm? Xezal? Belê, xezal. Eger heta saetek dê ew xwarin hazir nebe, xatûna mezin wê. Kurê min qasî ku ez dizanim tu li koşkê xezalekî xwedî dikî. Lê belê bavo. Lê belê çi ye kurê min? Ma qey xezal ji diya te muhîmtir e? Na bavo lê. Ji qesab re bibêjin bila here koşka Şehzade û bi lez û bez xezalê amade bike. Xwedêyo, ger sira xizalê ji bavê xwe re bêjim, hingî wê sir betal bibe. Ger nebêjim jî wê serê wî bibirin. Xwedêyo, tu alîkar bî. Xwedêyo, alîkariya min bike, alîkariya min bike, hûn li ku ne? Kuro aliyê din, aliyê din. Ne, ne, vî alî, vî alî. Hal bin dara hinê, bin darê. Çû, çû vege. Na, were. Çi bi te hatiye birako? Tu tişt ji destê min nayê. Eger yek xirabiyê bi te bike, înşela xêrê canê xwe nebînê. Ay destê min destê min tewzî. Oy. Şazadê min li ku ye? Werin alîkariyê. Birako, Xwedê da, ev çi ye? Çi diqewime? Xwedêyo ez çi bikim? Alîkariya min bike. Xwedêyo arî min bike. Şazadê min li ku ye? Necma, Necma xeber de. Min ji vir derxin. Aneka! Zaroka min çi min e, ez nikarim derkevim. Kurê min li ku ye? Bêjin bila bê cem min. Xwe newesîne xanim. Şehzade wê niha were. Herin koşka şehzade jê re bibêjin halê diyayî baş bûye. Şikir ji Xwedê re. Xatûn baş bû. Şükür ji Xwedê re. Tu bi xêr û xweşî tevî me bûyî. Fermana padîşah ya derheqê cezakirina jina wezîr û Hekîm Yûsif de, padîşah emir dike, Her çendî rêz û hurmeta min ji wezîr re heye, lê ji ber ku her gunehkarek divê bête cezakirin û her kes li hember qanûnê wekevin, lewma jina wezîr ji ber vê xerabiya xwe wê heta dawiya jiyana xwe di zindanê de bimîne. Hekîm Yûsif jî qanûnê mirovî negirtiye ber çavan, wî bispêrin celat, bira serê wî bifirînin.